Belê, spêda we baş. Diyar e Amêdiyê ya bi navûdeng em şên bêjîn ji kevin da gelek jêderên avê hebûyne. Ev jêderên avê jî kaniyên avê bûyne. Yanî çendîn kanî li sinorê qeza Amêdiyê hene ku gelek nav jî ser hene. Bo nimûne kaniya Lewleb, kaniya şên bêjîn binê Tapaye yan şîn bêjîn kaniya Sincê, li Rîbarê Amêdiyê, li dewrûberên Havîngeha Sîlavê bi dehan kaniyên avê hene. Ev çende jî yanî Ji kevin de jêderên serekî yên ava vexwarinê li hawlatiyên qeza Amêdiyê bû. Digel hindê jî yanî em şên bêjîn ev kaniye bahra pitir bû dema xwe di heta niha jî bo dermanan dihatine bikarínan. Êk ji wan kaniyên avê ku eva em niha li vêr e. Eve şên bêjîn ser rêya kaniya Sincê bo havîngeha Sîlavê yanî ev ave Em şên bê jî yanî gelek xelkek dihête vêre bo vexwarinê jî yanî bo hindê vê avê kar tînin bo yanî di werzê havînê de em şên bê jî gelek ya tazî ye jî ev ave yanî gelek xelk dihête vêre vê avê kar tînin ev kaniyên henê bo dermanê jî dihêne bi kar înan yanî ji kevin da xelkê Amêdiyê ev ava bi kar înaye bo çareseriyên nexweşiyan jî bo nimûne Eger kesekî berek hebî di gulçîskê de av vexwariye ji bo hindê ev bere biçîtin yanî çareseriya wî hat bîte kirin vê nexweşiyê. Yanî ev jêderên serekiyên van ava yanî şên bêjîn hemî ew in ew ên jêr erd. Yanî niha jî werzê havînê ye pilên germatiyê gelek daketîne lê ava van Kaniya herî şênbêjîn ya tazî ye. Gelek xelkek dihête vêre ji bilî ku xelkê qeza Amêdiyê gelek ji Hewlatiyên diyên deverên di jî dihêne li vêre. Ev cih bara pite yanî gelek ji van cih van kaniyan hatîne dirustkirin ji bo hindê ji nav neçin yanî bi berî hatîne çêkirin ji bo hindê hem dîmenekê ciwan detê. Yanî eve li vêre jî şem'ek e yanî eve şem'eke avê ye jêderê wê jî serekî jî Her jî kaniya avê ye yanî ji çiyayê Metîna tê dihêtin. Ji Metîna dihêne vêre yanî li vêre jî hem li vêre wekû şênbêjîn gel yek e gelê şênbêjîn bere ev e çiyayê Metîna ye. Li vêre ev ava bahara pitir eva li jêr erd eva dihête kaniyên qeza Amêdiyê yanî dihête ser van kaniya. Dildar wت ew ava tezî ye. و بۆ زۆر نەخۆشیش بەکار هاتووە وانیە؟ ئەو نەخۆشیانە چین یانی ئەم ئاوە چارەسەری ئەکات؟ بەلێ بەلێ بەهرا پتر یعنی ئەف نەخوشێن یعنی ئەف ئاوا کو بو چارەسەریە دهێتە بکار ئینان مە دیار کرد کو بو زەرکێ یعنی ئەگەر ئێکی کەسێکی زەرکەک زەرک لێ بیتن ئاوێ ڤەدخون چارەسەریا وی دهێتە کرن ئێکی مەسەلەن بو کلیا یعنی گەلەکا بو ڕەملێ یعنی ئەگەر ڕەمل هەبیتن بەر di gilçîskê wî de bîtin evan bara pitir ava van kaniyan van xût çareseriya wa dihête kirin yanî ji kevin de ev ava bû van bi taybetî va her du nexweşiyan hatiye bikarînan yanî xelk pê çareser bûye jî ji ber hindê nûke jî de xelkekê gelek şênbêjin piştbestin ser ava van kaniyan heye xelkek gelek hez diket her ava van kaniyan bikar bîn yanî niha gelek malên xelkê Amêdiyê dema ku avê bi xwe bo malên xwe diben dihêne van kaniyan Yanî bi dûlkên mezin avê bene malên xwe ji bo hindê evê avê bi kar tîne. Heta niha yanî ji sinorê qeza Amêdê gelek kaniyên avê hene. Ji ber hindê yanî em şên bêjîn di van salan de karîgerî li hind kaniyan hatiye kirin. Yanî dema xwe de eve Lê karîgeriya hişka saliyê li ser diyar bûye yanî li vê re em şên bêjîn ev ava bahra pitirê wek me diyar kirî ev e zincîre çi Metîna ye. Bahra pitir jêderên serekî yên avê ava qeza Amêdî yanî bahra pitir zincîre çi Metîna ye hemî dihête van kaniyan. Lê karîgerî gelek ser kaniyan hind kaniyan hatîne kirin ku gelek kanî hişk bûyne. Bo nimûne kaniyên teka bênê kanî zerkê kanî lewle ev cûreha kanî hene. Lê van salan de Karîgeriya hişkesaliyê li ser va beşeka van kaniya hebûye lê hind mayîne jî yanî evên mayîn jî niha jî ji bilî xelkê Amêdiyê gelek xelkek dihête vê re dihête sinorê qeza Amêdiyê vê avê bi kar tînê yanî gelek xelk ji dîr dihêtin bo hindê evê avê bene malên xwe vê ava vexwarinê ava jêderê wan yê serekî ava van kaniya yanî gelek van ev kaniye Hin ji wan kaniyan hatine parastin. Gelek xelkê Amêdiyê çavdêriya wan kaniyan diket ev ê niha mayî ev ê dinehişik bû ji ber ku beşeka van kaniyan beref nemanê çûne. bûyne ji ber ku hişk bûyne karîgeriya hişkesaliyê ser hebûye. Lê niha jî ev ê mayîn jî hatîne parastin xelke gelek çavdêriyê lê diketin ji bo hindê Ev kaniyê di mayîş nabne çi ji ber ku wek me diyar kirî xelkek niha jî evê avê bi kar tînin ji ber ku xelk dibêjît hem wekû tamek hem jî wekû yanî wekû bab û bapîrên wan jî ev kaniye parastîne heta niha jî mayîne ev nave jî mayîne ser nahêlin ku ev kaniye eşnav biçin. Belê.